Kamîz Şedadî li Astanê ye. Kamîz tu bi xêr hatî, zanim sar e, berf e li cem we. Me tu gelekî sekinandî ji ber vê press konferansa di navbera Reîsî û Erdogan de biborîne. Konferansa Astana îro dest pê kir. Kamîz çi heye li Astana di vê konferansê de? Dilbixwîn êvar baş bo te û bo hemû temaşevanan. Ji xwe berdewamiya heman preskonferansê ku di navbeyna serokên her du welatan Îran û Tirkiye birêve diçe, mirov dikare bêje berdewamiya bi li Astana birêve diçe di asta hîn jêrtir de. Belam ev lihevkirin ku gotûbêjên muzakireyên Astana careke din dest pê bike hinekî ji aliyan re surprîz bûbû belam li gor daxuyaniya Wezareta Karê Derveyê Qazaxistanê ku salek berê gotibû êdî proseya Astana pêwîstî pê nema madem Şam û Enqere dixwazin yekser di navbeyna her du lîderan de diyalogan bikin êdî dikarin di nav hevdu de wê diyalogê berdewam bikin an ku pêwîstî bi muzakireyên Astanayê nema belam piştî ku li gor daxuyaniyê wezaretê piştî daxwazeke kolektîf yanî ev her sê welat Tirkiye, Îran û Sûriye ku wekî garantorên li Sûriyê ne daxwaz ji Astana kirine ji Qazaxistanê kirine ku careke din yanî 21emîn xula van hevdîtinan careke din dest pê bike. Belê îro yekemîn roj birêve çû pişt deriyên girtî Dilbixwîn hevdîtinên dualî bû. Ji xwe prose wa ye hemû gotûbêjan de roja yekemîn hevdîtinên di navbeyna şandan de rêve diçe welat bi welat yan ji opozîsyon bi welatên din re û sibê sibê saet dora li gor wexta Qazaxistanê saet du ku dibe ku yanî nêzîkî saet 11 û yan 12 tam nizanim ferqê çi qes heye di navbeyna Hewlêrê de wê dest pê bibe li wê derê bi amadebûna hemû şandan dê hem biryarnameya dawî daxuyaniyê dawî were belavkirin hem jî em dê bizanibin her yek ji wan şandan daxwaza wan çi ye ji xwe ji aliyê Sûriyeyê ve cîgirê Wezîrê Karê Derveyê Sûriyeyê Bessam Seba ji aliyê Opozisyonê ve ji nûnerê opozisyona çekdarê Ehmed Toma ji Tirkiyeyê dîsa wezîrê cîgirê wezîrê derve Ahmet Yildiz ji Îranê jî dîsa alîkarê wezîrê karê derve yê Îranê Elî Esxer Hecî û ji xwe ji Rûsyayê jî weke her car Alexander Lavrentiev ku hem cîgirê wezîrê karê derve ye hem jî nûnerê taybet yê Putin li Sûriyê ye. Ev civîn birêve çe wekî bawer bike rojev heman mijarên bû ku Erdogan û Reîsî anîn ziman li wê derê jî ku hatiye ragihandin di serî de rewşa li herêmê, rewşa li dor Sûriyê taybetî piştî destpêbûna ev şerê Îsraîl û Filistînê ku niha çi bandor li ser Sûriyê kiriye ku Îsraîl bi berdewam bombardiman dike û wekê din dîsa diyalog rewşa diyaloga di navbeyna hikûmet û opozisyonê de û dîsa xalekê daîmî ku tê de cî digire rûbirûbûna li dijî terorîzma ev xal in. Ev xal dê sibê çi biryaran ji wan bîstîne bîstine hemû alî bi hev re. Em ê sibê bibînin. Em beşdarî dikin vê civînê giştî de dê hem rûmal bikin hem jî dibe ku îmkanê me hebe pirsyaran bikin hemû ji van aliyan. Kamîz gelekî spas te zêde li wê derê nagirim dibînim sar e. Xelk ji Astana re dibêje Astana yan Nur Sultan ji bo paytexta Kazakistanê. Em her weke Astana bi nav dikin. Nizanim xelk wê derê dibêjin Nur Sultan yan Astana. Dilbixwîn çîroka vê bajarê bi rastî jî pir ecêb e. Heta niha şeş caran şeş caran navê vê bajarê hatiye guhertin. Destpêkê de Ak Akmol bû. Hîn wextê berê Sovyetê. Piştî Rûs kirin Akmalinsk. Piştî bû Astana, piştî bû Nur Sultan, careke din bû Astana. Niha Astana ye, yanî bi fermî niha dîsa Astana ye. Navê Nur Sultan hatiye rakirin, piştî ku Nur Sultan Nazarbayevê êdî ji serokkomariyê çû, niha dîsa Astana ye. Aha dîsa vegeriya Astana. Yanî lê bi guherandinê ve diçe berê dîsa Astana. Gelekî spas Kamîz Şeddadî ji Mosko çûye Astana ji bo ku konferansa Astana bişopîne. Bi wê derê jî ji wê derê jî li gel min bûyî. Zor zor spas Kamîz. Dem baş.